Demê baş bît bînerên hêja û xweştivî Gulistan Îsmaîl em dîsan bernameyê dîdara kandîda hatime xizmeta hewe. Mêvanê me yê vê xelekê jî kandîdê jimare 12 ser lîsta 275 ya Partî Demokratê Kurdistan ku ew jî berêz Hebîb Hacî Gul ye. Berêz tu gelek xêr hatî. Spas bo we. Sax û silamet bî gelek spas bo te. Destpêkê em bizanîn Hebîb Hacî Gulî kî ye? Hebîb Hacî Gulî kandîdê jimara 12 li ser lîsta 275 a Partî Demokratî Kurdistan, lîsta şehîda, lîsta Rêbaza Barzanî, lîsta Serok Barzanî, lîsta avedaniyê û aramiyê. Belê. Ez tebîî hilgirê birwanama zanistê siyasî me, ulûm siyase min ya hey. Wekî dibêjin rabûrdûa min ayinda min e. Ez sala 79ê yê bîm pêşmerge û min çekê şerefê hilgirtî bo bergiriyê li axa Kurdistanê. Ez xwedan komeka şehîdan im ji bira û biraza û pismama û xal û xarza. Ez pêşmergekî kevn im, tebî min çekê pêşmergatiyê hilgirtî bo bergirîkirdin li vê axa pîroz û bo bergirîkirdin li mafê miletê xwe. Em heta sala 1991ê serhildana bihara 91ê em zivirîn veş çiyay û wekî dibêjin ji Îranê ewil kabîna hikûmeta Herêma Kurdistanê li 19 pêncî 92 hilbijardinê di êkê hatin kirinê li Kurdistanê li gel teşkîla kabîna êkê ya hikûmeta Herêma Kurdistanê ez ê li gel Şehîd Şewket Şêxêzdîn û Şehîd Mehmûd Haloy ez ê çûyim îdara hikûmeta Herêma Kurdistanê heta 2008ê min ya îdara hikûmeta Herêma Kurdistanê şûl kirî, min çendîn postê li hikûmeta Herêma Kurdistanê serif Wezareta Darayî ve wergirtî û ez berdewam bîme û piştî 2008ê jî ez ê careka dî zivrîm baregayê mekteb siyasî jî vêga baregayê mekteb siyasî û niho jêk ez ber pirsê îdara mekteba siyasî me û endamê beşî darayî me li mekteba siyasî. Gelek baş e. Eger ez pirsiyar kem boçî partî hîn kandîd kirîne? Partî diyar e yê lêgerhayî komeka kadirê xwe evêt wekî dibêjin serboreka baş hey, xizmeteka zor hey, wekî dibêjin karê siyasî û karê eskerî û karê aborî şarezayî heta heydekê şarezayî hey yê berbijêr kirîn û lîsta Partî Demokratî Kurdistan jî lîsta 275 ez çêm bêjim te şamil û kamil e ji van kandîdê berbijêr kirîn hemî buara da yê tê de heyn çî barê siyasî çî aborî çî yasazan çî dîplomatî dîplomatkar hemî new'ê tê de heyn û wekî dibêjin temsîla mirov şêt bêjit ev berbijêrêt me her kesekê derkevit şêt bibit mumessilê rasteqîneyê gelê xwe mumessilekî te rast û dirist û nuênerekî rast û diristê vê qewara Herêma Kurdistanê û yê miletê Kurd û yê yê cemawerê Kurdistanê. Belê. Partî dibêjîtin ku ev care zorîneya denga em dê bên. Wekî sala 2005ê dê zivrîne wî wextî. Şîarê partî ku haştaka yek milyonî ye. Merem jê çi ye? Belê Tolanê partî baweriyeka temama xwe hey, xebata xwe hey, rabûrdûa xwe hey, cemawerê xwe hey û cemawerê partî jî endam û layengîr û endam û layengîr û yê partî û cemawerê partî jî baweriyeka temama partî hey ke partî hizbeke gewretirîn hizb li ser astê her çar parçê Kurdistanê ye, xebateka bê rawistan ya kirî gelek qonaxê dibirîn, rast gelek evrazî û nişîvî jî yê yê dibirîn berhindê miletê Kurd miletekî hişyar e, miletekî wekî dibêjin dilsoz û xebatgêr e. Ev hizbê tekenê hemî hilsengandîn. Wekî bi waqi'ê Kurdistanê de bi çavê xwe yê dîtîn kê hizbê bergirî li axa Kurdistanê kire, kê şehîd bo vê Kurdistanê dane, kê misawme li ser axa Kurdistanê nekire ke hemî dizanin Partî Demokratî Kurdistan e. Tabî hindek layenê dî jî ke em dizanîn bi her wextekê Ew mexsedeka wana hebit yan viyay bibin hakimêt mutliqê dî miletî, heger neşiyane bibinê, xebateka wisa nebit, rabirdûeka pak nebit ya gehiştî hindê destê li gel dujmina dujmin û dagîrkerêt Kurdistanê têkil kirîn, yê dibîn sebebê hindê beşekê axa Kurdistanê me ya li dest day, nimûne jî wekî hevdeyî oktobera sala sala 2017 ke Kerkûk û beşek 51 ji axa Kurdistanê me li dest da sebeb hindek layenê siyasî bîne. Yan hindek layenê dîtirî heyn bi navê hindê wela em me me rojekî ji roja kes li ser destê me nehate kuştinê, rojekî ji roja me me xiyanet li vî miletî nekire, rast e ne xebat kire, ne şûrt kire û ne şiyane jî dijminê xwe jî bikuje ne kema xelkê dîtirî. Tabî ma partî partî bergiriya li xelkê Kurdistanê kirî, partî heger ê kuj bit dijminê Kurdistanê yê dikuştî. Ew kesê hicûm mînay ser axa Kurdistanê, ser muqedesatê Kurdistanê, viyay Kurdistanê dagîr kir, belê bergiriya kirî û dijminê xwe jî yê wekî dibêjî şikandîn û dijminê xwe jî yê yê gelekî ji nav birîn û gelekî ji nav birîn û bes ev hemî bergirî bîye nek hicûm bîne. Qet partiyê rojekî ji roja hicûm nekirine ser çû çû netewa, ser çû hikûmeta daymen bergiriya li axa xwe kirî û bergiriya li xwe kirî, bergiriya li cemawerê xwe kirî û destkeftên miletê Kurd kirî. Belê. Çend ya giring e Kurd li Bexdayê êk rêz bin, êk deng bin yan jî ev dîtina te tu bêjî ku berev firedengiyê biçin? Tebî temenna dikim Ew xelkê tecrûbe jî ku wernegirtî, ew xelkê hêşta partî jî wekî dibêjin nas nekirî, partê baş binasin. Partî daymen ya li gel êk girtinê, partî daymen ya li gel kodengiyê, partî daymen ya li gel êk rêziyê. Heger em tebîî êk rêz biçîn bo Bexda, senga me wekî Kurdê zêyetirê bit, dost û dijminên me zêyetirê dê hesabê bo me kin, dostên me zêdetir em ê li vî dostên xwe wekî dibêjin seng bîn, dê qedrê me girin, dê rê hesabê bo me kin, dê rêzê li miletê Kurd girin û dijminên me jî dê hesabê bo me kin bo miletê Kurd girin. Ji ber çi ya giring e em senga Kurdan li Bexdayê parêzîn? Tabî senga Kurda wacibekî şer'î ye, wacibekî neteweyî ye parastina senga Kurda, parastina li xwe bidê tesbîtkirina. Mana xelkê herêmê ye. Belê, parastina vê qewarê, parastina miletê xwe, miletê me hemî nexweşiyê dîtîn. Enfalê bi ser de hatîn, yê tu aware û derbeder bîn, şehîdê dayîn, birîndarê dayîn, pekeftî bi hezara pekeftî ev rûke me yê teyîn. Ev pekeftiye hemî ew bin ew ê di bergirî li axa Kurdistanê Kirî. Ê tabî partî jî wacibekî, wacibekî partî ye, wacibekî miletê Kurd e, wacibekî hemî ehzabê siyasiyê Kurdistanê ne bergirî li vê qewarê bikin, bergirî li mafê miletê Kurd bikin, bergirî li madê 140 bikin, bergirî li mîzaniya Herêma Kurdistanê bikin û çavdêriyeka temam jî Çavdêriyeka temam cik li ser hereket û pîlanê dijmina hebit, bo hindê pîlanê dijmina daymen vê pîçkirinê ser negirt li ser miletê Kurd, ca heger em bi êk rêz û êk deng biçîn Bexda û em ê girtî ji bîn, ez ê li wê qenaetê dê şên ev mafê miletê Kurd, mafê destûrî û yasayî dê şên parêzîn, dê şîn ji bi dest veînîn, dê şên ji ev madê destûrî jî nehatîn cêbecêkirinê wek madê 140 e, wek mîzaniya Herêma Kurdistanê ye ke li ser li vê lazim e biguncit li gel serjimêriya Kurdistanê. Vê gavê wekî ew dibêjin 12 point tiştekê yê din Herêma Kurdistanê. Wekî ser axir serjimêrî hatî kirinê rêjeya nifûsa Kurdistanê 14 point teqrîben 67 e. Belê. Bes ev çenda ew ji tenêrin 12 wedî ez çim bijim te nîva wê bi navê hakîme û navên new'ê dîtirê hezar çeq û bala jê dibin yê dibirin ez çim bijim te 5% mîzaniya Herêma Kurdistanê bi temamî nagehe dest hikûmeta Herêma Kurdistanê. Çunke li 2014 piştî li gel şerê DAIŞ. Evana mîzaniya Herêma Kurdistanê Hikûmeta Federal hindek layenê siyasî mîzaniya Herêma Kurdistanê birî. Ev birîne tesîreka zor li me kir. Tu hesab ke li 2014 heta 2025 me neşiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiya wek pêwîst ev qotabiyê derçûyê di zanko peymangeha da bimezirînin, tesîreka îkcar ya nefsî ya li xelkê kirî, ya aborî ya li xelkê kirî, ya iqtisada welatê me, ya ya bîn sebebê hindî toz ya ya zeîf bî. Bes evana tu zanî ev tişte pîlan ya kirî. Wana teweqa hindê dikir eger bo ca Herêma Kurdistanê û moçê moçexorê di Kurdistanê bibirin miletê Kurd dê dê li Herêma Kurdistan raperit dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê dijî xwe dijî xwîna şehîda dijî Partî Demokratî Kurdistan tebî ev ji derket xiyaleka xav vê gavê digeheştîn wê qenaetê ji ber hindê dibêjim ê girtina me bo Bexda zor giring e. Pêşî heger ew çend endam perlemanên me derbiçin û pêşî biçin Bexda lazim e yêk bigirin, bi xîtabeka siyasî ya muwehid biçin, çunke Iraq ya bê emel bî bi birîna moçey yan bi birîna mîzaniyê, miletê Kurdê dijî xwe û dijî hikûmeta xwe û dijî qewara Herêma Kurdistanê raperit, qet eve xiyaleka xav e, bila dê wê xiyalê jî li gel xwe binit gorê de ew bi çavê xwe nabînin. Ez li vê qenaetê yê digeheştîn qenaetê çi bi pîlana neşiyane miletê Kurd ji nav bibin yan jî wel miletê Kurd bikin dijî hikûmeta xwe raperin. Ez li wê qenaetê em ê girtî bînin li wêrê ev çend madê destûrî. Ku pitirî 55 madaya hatine pêşîlkirin nevet mesleheta Kurda de lê nehatine madê destûrî yê teyîn yê paşguhê xistîn yê tehmîş kirîn her şol jî pê nakin û hazir nînin jî Ew biraderê me endamê perlemanê Encûmenê Nwêneranê Iraqê jî wana bikin proje ku bînin li perlemanî de bikin yasa ku bidin teswîtê ji amade nînin her her behs jî ser bikin. Bes vê carê ji ber hindê ciyawazî eve ye yê gehiştîn qenaetê çi new'a neşên çokê miletê Kurd de deynin yan miletê Kurd xwe bi wana naçemînit dê kevin giftûgoh û ez ê li wê qenaetê jî mecbûr in li dîv destûrê Iraqê, li dîv yasayê hemî mafê miletê Kurd bidin û tesbît bikin û cîbecî bikin. Belê înşeallah. Eger em bên pêşbîniya te ku piştî hilbijartina û piştî kandîdê me çine perlemanî, aya peywendiyet navbera Hewlêr û Bexdayê dê berev çi aqar ve çin? Tu zanî Îmanê em hemî dizanîn ev wekî dibêjin teşenuca li navbeyna Herêma Kurdistanê Hevlêrê û Bexda peyda bî sebeb ew in. Çê ma heger boca boca hikûmeta Herêma Kurdistanê birî. Moçê moçe xorê Herêma Kurdistanê birî. Yanî meqûl nîne peywendiyên me li gel wana normal bin. Çunke tu em ê dehfa dehwa mafê xwe dikin. Me yek tişt ji destûrê Iraqê zêdetir nevêt. Destûr çi dibêjit? Destûrî cêbecê bikin baştirîn peywendiyê Herêma Kurdistanê, baştirîn peywendiyê Hevlêr û Bexda dê dê li gelê hebin û dê normal jî bin. Yanî ev êk ji xalê serekiyet nakokiyet navbera Herêm û Bexdayê de ye? Ê tebî. Tayê hema êk ji wan a. Ma heger tu berê xwe dê qûytê qûytê xelkê bibirin. Jiyana xelkê dest bo bo jiyana xelkê bibin, dest bo moçexorê moçê moçexorê Kurdistanê bibirin. Ê tebî hikûmeta Herêma Kurdistanê, Partî Demokratî Kurdistanê bi taybetî cenabê Serok Barzanî vê qebîl nakin. Ê qebîl neke ji miletê Kurd jî yê yê gel re ya cenabê serokî û gel re ya hikûmeta Herêma Kurdistanê ma xwe meqûl nîne moçê moçê min bibirin ez teyîda teyîda hikûmeta federal bikim. Belê, biryara partî çi biketin, çawa çareseriya van nakokiyan biketin? Partî bi xwe hemîşe hemî wexta ya li gel giftûgowa ya li gel giftûgowa danûstandina helê hela meşakîlê çareseriya meşakîlê li nav beyna Hevlêrê û Bexdad rêkêt aştiya ne ra rêkêt aştiya ne ra partî daîmen yê li gel bî. Em cenabê serokî ji wê rojê gotî Tebî hîn nwênerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne, nwênerê miletê xwe ne, nwênerê axa xwe ne, nwênerê vê xelkê sitem dîde ne, hîn dê çin wî di rêkê yasayî û destûrî re mihawile bikin, qenaetê bi wan layenê ku wekî dibêjin nîştîmanî, kesê wekî dûrbîn. Ew kesê tecrûbe wergirtîn, tu hesab bike eve zemanê melikî heta vê gavê yê te'da û zulmê li miletê Kurd dikin, negeştine tu netîce. Lazim e ew ji tecrûba wergirin, tecrûba wergirin. Bi tund û tîjî mistehîl e bişên miletê Kurd li nav bibe. Çunke çi nema beramber miletê Kurd nekirî. Kêmiya ya bi karîna em şerê dibîn, kuşt û kuştareka zora bî, xelkekê aware û derbeder kirî, netîce ew ê li nav çûyîn û miletê Kurd jî heydê man. Kî ji wana ma Seddamî serê xwe li ser eqliyeta xwe deyna? Dîsa zemanê Ebdulkerîm Qasimî serê xwe li ser eqliyeta xwe û tondiya xwe deyna. Yanî tu zanî eqliyeteka Bexda hey ev eqliyete şûlkirin li gel vê eqliyetê gelek zehmet e. Çunke vê gavê ew layenê siyasiyê eqliyeteka şofînî hey ew bala dest in li Bexda. Her layenekî siyasî li Bexda dijayetiya Kurda kirbit, dijayetiya qewara Herêma Kurdistanê kirbit, dijayetiya federaliyê kirbit, Pitir dengê li Bexdayê nayê. Yanî li gel vê eqliyetê, jiyan li gel vê eqliyetê gelek zehmet e. Bes li ser hindê ji re em bi rêkî aştiyane, bi giftûgo û danistandinê yê mihawilê li gel dikin. Cenabê Serokî çend cara jî, çend ca yanî peyva yê mayî li Bexda bo çareserkirina van kêşê li navbeyna navbeyna belê. Tu berê xwe bidiyê. Eger qanûna neft û gazê wextê xwe hêla we derbiçit, vê gavê hemî miletê Iraqê da xêr û bêrêş neftê û dahatê neftê bînin. Bes her ev sebebî nehêla yasa neft û gazê derbiçit, welêkin bî sebebê hindê nefta Herêma Kurdistanê hat ragirtinê, vê gavê yê mecbûr bîn careka dîtirî yê hatîn îtîfaqa kirî nefta Herêma Kurdistanê. Yê di rêka boriya re çit. Me rojekî ji roja mafê miletê Kurd di destûrî de çi ye? Ew dawa me ya kirî. Ew daxwaz me ya kirî. Me negote ji destûrî zêdetirê bidin. Zêdetir me nedaxwaz kiriye. Rast e. Zor rast e. El du mahiyê peyama te çi ye bo hemî xelkî ku biçin beşdarî prosa dengdanê bin? Tebî tu zanî dengdan mafê her hawilatiyekî Daniştiyê vê herêmê ye û wacib e ji ka çawa mafê wî ye, wacibê û erk e ji li ser milêt wî, çunke dengdan bo miletê Kurd e, bo Kurdistanê ye, bo vê axê ye, bo vê qewarê ye. Çend em bişên rêja beşdariyê ya dengdera zêdetirê bid, zêdetirê bid, denga zêdetir zêdetirê em bînîn, Dê şên kursiya pitirî bi dest veînîn, çend kursiyeka me, çend enda perlemanekî me li Iraqê zêdetir bit, tu hesab ke quweteka, quwetek û piştevaniyeka me ya li wêrê zêdetir bit, nwênerekê vî miletî yê li wêrê zêdetir bit, dê şêt zêdetirê bergiriyê li mafê vî miletî kit, li vê qewarê kit, li van şehîda kit, li vê pêşmergeyê kit. Tu nabînî pêşmerge bi şev û roj yê di van sengera de vê sarmayê, vê germihê, vê germihê lazim e Iraq cavekî bi wijdana xwe de bixweşînit. Yanî bêjit evê tekenî xebata kirî, şehîdê dayîn bo vê axê, dijî diktatoriyetê şerê kirî, ev milete û ev pêşmerge bî sebebê hindê em gehiştîn Kurdistanê de bo agadariya te em li çiyayî bîn. Yek aliyê siyasî yê erebî Heger pêşmerge neba di rêka Kurdistanê re neba ne şiya pê xwe bavêtin di axa Iraqê de. Yanî piştî siqûta Saddamî jî van berpirsêt Iraqî van berpirsêt Iraqî her ji Eyat Elawî Elawî bigire, ji Malikî bigire, ji Hekîmî bigire hîmayet wan a hîmayet wan a pêşmergên me bîne. Û vê ha vê deqîqê ji hîmayet perlemanî heta nûke jî hîmayet perlemanî Ke perleman dezgayekî dezgayekî muhîm e, teşrî'î ye, dezgayekî yasayî ye li Bexda, hîmaya wan jî hişta pêşmergê me ye. Heger pêşmerge neba, me dît şerê nav xwe dirust bî navbeyna şinî û sîa, şinî sinî û şîa. Hem şîa hatin hewa xwe gehand Herêma Kurdistanê bo parastina riha xwe hem Sinniya û Sinnî jî hatin û Şîa jî hatin û Herêma Kurdistanê dergehê xwe vekirin bo vana û harîkariya wana kir û hewandin û jiyan bo dabîn kir, kehreba bo dabîn kir. Bes manî însan bêje çi wefa wefa li kî ve ye. Rast. Ela kulî. Şansê me hosane em ê daîmen bîn şirîkê bêwefa û bêzemîra. Nabêjim te hemî xelekê xelkekî baş jî yê tê de hey, bes bi rastî desthilatdarê di vê gavê li Iraqê ez çêm bêjim te ne wefa heye ne zemîr heye. Yanî qûytê qûytê biçîkê tişkîrxariyê birî. Belê, hêviya me serkeftina te ye û gelek spas bo mêvandariya te û bo peyama te ya giring. Spas bo we û bo ew ê gul axiftinên me bî û ew ê bi guhê xwe jî gulê bî. Spas înşallah spas bo karmendê televizyona da Siniya û bo karmend û kadirê Televizyona da Sinya careka dî hîn bi xêr bên ser çava. Spas bo we hemiya û bo hemî cemawerê me. Gelek memnûn. Belê, gelek sipas bo Hebîb Hacî Gulî, kandîdê jimare 12 ser lîsta Partî Demokratî Kurdistan ku mêvanê xeleka me ya ev care bû. Heta em û hîno dîdareka dî û gel kandîdekê dî xwe tira hewe.